Mamoste Mûsa Mûsa pispor di yasaya navdewletî de ji Elmanyayê li gel min e. Mamoste Mûsa dem baş. Dem baş. Belê mamoste pkk gavek li Şingalê avêtiye di vê rewşa niha de ya bajarê Şingalê ku heta niha nehatiye rizgarkirin. Gava wê jî wek avakirina Encûmena Êzîdiyên Şingalê wek gava yekem bo ragihandina kantona Şingalê. Ev bi çi mafî wisa kiriye? Belê. Yanî destpêkê de em karin bêjin yanî ew dewletê ku li ser herêmên Kurdistanê yanî li ser her çand parçeyê Kurdistanê hukm dikin ew dewletnî mustebid in, dewletnî diktatorî ne û yan jî dewletnî tu cara qenaeta wa bi mafê qewmiyata nayê ji ber ew dewletnî îtîbar dibin du dewletê abira lil qewmiyat. Ji bo wilo hêzên siyasî û kesên çalakvan û rewşenbîr û nivîskar hemû jî berê xwe didin ku daxwaz hebe ji bo ev dewletê hinê heyî bibin dewletnî medenî û demokratî û teedudî li ser esasekî qewmî ne li ser esasekî dînî. Fa Şingal roja îro Di bin îdarekekê de ye. Ew îdara heta rojekê ji roja girêdayî bû li gel hikûmeta merkezî ya Bexdayê. Lê piştî ku DAIŞ hat wed'ê wêna wed'ekî taybet e. Şingal û hinek herêmê dî jî îtîbar dibin herêmên mutenaze di navêna Herêma Kurdistanê û dewleta merkezî li Bexdayê de. Ev guftûgo di navbêna herêmê û di navbêna Bexdayê de çêdibe li ser esasê mada 140 ji destûra dewleta Iraqê ya îttîhadî heta çareserîkek jê re were xuya kirin. Lê di vî wextê heyê gelekî nazik de dema ku konferansek çêdibe û ya bi temametî jî yan jî bi tekîd em dizanin ku destê pkk tê de heye konferans çêdike li ser esasê ku mujtemeyê êzîdî ew zerfê ku îro tê de îstiglal bike û berê wa bide tiştekî ne yasayî, ne li gor destûra Iraqê û ne li gor destûra Herêma Kurdistanê û ne li gor qewanînê ne ê Iraqê û ne ê Herêma Kurdistanê. Di baweriya min de yanî kesê ku hêzê ji Êzîdiya re bixwaze û kesê ku bixwaze Êzîdî hevgirtî bin û biqewet bin û li ser herêma xwe bin, ew ê Êzîdatiyê bêhtir bi Kurdayetiyê û bi Herêma Kurdistanê ve girêdê, ne wê wa parçe bike li ser esasê îdarek zatî yan kantonek li halê xwe û bi taybet jî hê îro hecma Irhabê û DAIŞ li herêma Şingalê heye. Belê, belê mamoste tu pisporî di yasa de yanê û te jî tenha te got ev tiştê wisa ne li gor yasayê neyê herêmê, Herêma Kurdistanê û Iraqê û neyê di nav dewletî jî. Baş di haletên wisa de çi ji destê hikûmetê niha tê ku bikê li hember van? Yanî niha di destpêkê de tê xwestin ku hemû hêz destê hevdu bigirin û bibine yek qewet ji bo derxistina DAIŞ'ê ji herêma Şingalê û her wiha ew herêmên dî jî yê ku îtîbar dibin herêmên mutenaze. Piştî ku DAIŞ jê derket, Guftûgo di navbêna herêmê û di navbêna Bexdayê de heye ji bo çareserîkekê ji van menatiqê mutenaze re heger bibine tabi'ê Kurdistanê, hingî perlemanekî Kurdistanê heye temsîliya hemû gelin û diyanetê di nava Kurdistanê de û qewmiyatê di nava Kurdistanê de perlemanek heye, ew perleman ew milet çi bixwaze perleman ew ê qirarê bidê û heger Çareserî çê nebû ji herêma Şingalê yan wa herêmê mutenaze aleyha û ma di bin destê hikûmeta Bexdayê de yan jî îdara Bexdayê de hingî li gor qewanînê Iraqê û li gor destûra Iraqê lê belê divê em bizanibin jî ku herêma Kurdistanê û temsîlçiyê wê ne di perlemanê Iraqê de wê nesekinin ji ber çareserî li gor destûra Iraqê wek hatî danîn gereke çêbibe yanî sîraek siyasî di navbêna herêmê û di navbêna Bexdayê de wê hebe heta çareser jê re çêbe. Lê. Bê çareserî aniha çêkirina meclisekê û ya kantonekê ew di dîtina min de şaşîtîka gelekî mezin e û ew di heqîqeta xwe de zeîfbûne ji gel ji diyaneta azadî re û bi taybet jî ku pkk ne hizbeke dînî ye yanî xwe madem ne hizbek dînî ye wê çawa werê meselen ji bo êzîdiya çareserîkekê bi taybet ji we tenê re bibîne. Mamoste Mûsa bandora vê wê çi bê li ser kantonên ku li Rojava hatina avakirin? Yanî bi dîtina min ti berhema vê biryara hinê û biryara konferansê ku li Çiyayê Şingalê çêbûyî ti berhem wê jê nebe û ev mesela naçê sêrî ji ber Ji aliyê siyasî ve em lê meyzênin, ji aliyê qanûnî ve em lê meyzênin, ji aliyê demografî, cografî ve em lê meyzênin. Yanî naçê sêrî. Boyî wilo ti bandora wê na wê nebê, tenê divê ez krîza Sûriya ku fewdake gelekî mezin heye û ew herêm ji Sûriyê heta bi Şingalê hinekî vekiriye, dibê ku çûnûhatina YPG yan jî Asayîş yan jî PYD di wê dê re hebê hinekî vê mesela biryara konferansê Şingalê texziye bike yanî gur gur bike. Ev tenê ye ne tiştekî. Belê, ji Elmanya pispor di yasaya navdewletî de mamoste Mûsa Mûsa tu li gel me bûyî gelek spas.